Mihemed quwet bi ji bo te. Herî dawî tu bi grîpê ketibû derbasî bi ji bo te. Lê tevî vê yekê jî em dixwazin ji te nas bikin. Ev grûpa han wê kî tê de hazir bibe, wê çi strana bêjin. Yanî bernameya şefêrkê bi giştî ji me temaşevanê me ne ragihîne, kerem bik. Wela rast dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan her wiha spas ji bo te. Yanî bi rastî biriya bernameya îro ji gelek caran me behsa peymangeha vejîn kiriye, behsa rola wê bi taybet bajarê Kobanê di warê pêşketina muzîkê û perwerdeyên ku ji bo zarokên bajarê Kobanê tên dayîn ku ev perwerde bi awayekî akademî zanistî tê dayîn ku nifşekî di warê hunerê de pispor bi awayekî akademî bi zanabûn pêş bikeve. Wekû Peymangeha Vejîn jî salê carekê şevbêrkekê baş li dar dixe ku xwendekarên hane ku di vê peymangehê de dixwînin berhemê hane ku fêr bûne, behreyên ku di vê peymangehê de fêr bûne tê de pêş ketine ji bo malbatên xwe ji bo welatiyên bajarê Kobanê pêşkêş dikin. Şevbêrka îro wekû te jî anî ziman wê di saet pêncan de be, niha amadekarî jê re têne kirin, hazretî jê re tê kirin ku êdî di saetên saet pêncan de êdî wê deriyê xwe li pêşiya pêşwazîkirina malbatan û xelkê bajarê Kobanî bike. Ji xwe dixwazim hindekî dîmena jî were parve bikim li vê derê. Ji xwe di vê şevbihêrkê de gelek beş hene, beşên zarokan hene ku bi navê kulîlkên vejîn yanî bi rastî wek hûn dîmena de jî dibînin tam wek kulîlkan in reng û cil û bergên wan jî bi wî rengî ne. Li vê derê êdî amûr têne amadekirin, amadekariyên herî dawî tê kirin ku bikaribin di saet pêncan de êdî em bêjin hunera xwe, tiştên ku di vê salê de fêr bûne berhemên xwe ji bo malbatên xwe û ji bo welatiyên bajarê Kobanê pêşkêş bikin. Beriya ez derbasî gel mîvanê xwe bibim, ez dixwazim bal bikişînim ser mijarekî jî got şevbêrka îro de wê sê stranên balkêş hebin. Strana yekemîn rêzefîlmekî Sûrî heye bi navê Dêa Daya ku ew rêzefîlm di herêmên berava Sûrî de hatine çêkirin ku temsîla gelê beravê dike, berava Sûrî gelê Elewî li wê derê wê ev stran îro di vê şevbihirikê de were gotin. Her wiha stranekî din jî yê rêzefîlma bi navê Xirbê ku ew jî temsîla gelê Dirûzî li Swêdayê dike wê were kirin. Her wiha stranekî girêdayî civaka me ya Êzîdî wê were kirin. Yanî di vir de bi armancên xwe hene. Helbet ev stran ne ku em bêjin sutfe hatine dayîn yan jî ji rêzê hatine dayîn. Em ê va yenka jî ji mîvanê xwe nas bikin ku niha li kêlek me berdevkê Peymangeha Vejîn Mamoste Hisên Xanê li gel me amade ye ku ew jî hunermendekî nav û deng e di bajarê Kobanê de ji aliyê her kesî ve jî tê hezkirin. Mamoste em serkeftinê ji xebatê we re dixwazin û spas dikin em hûn gelek meşxûl in jî ku we dema xwe ji me re veqetandin. Beriya em behsa şevbihêrkê bikin ez Me behsa sê stranan kir. Temsîla her stranek temsîla herêmekî dike. Taybet yê berava Sûrî û yê xelkê Swêde û yê Êzidî. Çima we ev stran hilbijartin ku hûn îro di şevbêrka xwe de pêşkêş bikin? Xêratina we dikin û silav û rêz ji bo hemû şopênerên Ronahî TV. Spasiya we dikim ku ev derfet da me. Yanî ez dibêjim û canê min heyecanlî ye ji ber te dî ku te pirsekî pir ew pirs kir yanî di wijdana însanan de Her ew pirs tê jiyankirin. Em ew stran ji em bersiva qirkirinê didin. Bersiva tundrewî ku li ser însanan tên kirin, çawa însan tên şerjêkirin, kuştin, bê sebeb, bê sûc. Ev li cem me jî ewekê di hundirê me de çêdike yanî û her wiha me jî jiyan kirê eva. Te got yanî te got stranek ji bo yê Êzîdiya jî heye, gelê me yê Êzîdî silav rêz ji bo hemûyan te dî em qirkirinê dereceya yekemîn em Kurd ê re derbisûne. Di serî de Kurd yanî em xwedî ne li meselê qirkirinê em her wiha tên qirkirin yanî 74 ferman li ser me Kurdan Êzîdiyan bi zat hatî kirin yanî ev ne tiştekî hindik e dîrokê jî nivîsandî. Her wiha Kobanî bi xwe ev kela berxwedanê bi xwe te dît qirkirinê kir derbas bû 67 kes bi şevekê Bê bê ûjdan hatin kuştin û însan sîwî hatine hiştin kesên yanî ez ew dibim me dibêjim lê me dî ew dîrok xwe dubare dike li ber avê jî gelê me yê sahil silav û rêz ji bo hemûyan kesên ku hatine qirkirin hatine kuştin jî ez rehmê ji bo wan dixwazim û kesê birîndar jî şîfê dixwazim û her wiha jî li gelê me yê Swêdê Dirûzî jî yanî kesî bê par nema ji vê. Tariyê, ji vê kuştinê, ji vê lêdanê kes bê par nema. Gelê Sûrî hemû hemû rengan bi zat pêk hate ti nêrî vê derî bê didin. Me jî xwest em di riya muzîkê re nameyekê bidin. Em aştîxwaz in. Em ji însanan hez dikin, ji jiyanê hez dikin, ji wekheviyê hez dikin, ji hev veşê hez dikin. Hunera vir û a Swêdê û a em gî Sûriyelî ne, yanî dereca yekemîn de. Me hîr xwest bi dengê zarokên Kobanê, bi qirkên zarokên Kobanê, bi tiliyên wan, bi awazên wan em bigihînin vê namê, em bigihînin ji gelê Drûzeran vê em piştin ji bo we, ji ber ku me jî ev êştiye û her wiha gelê Beravê jî. Yanî Nizanim rîs nama me jî bigînê negînê em di wê mebestê de kar dikin û Daya Daya te dî ê beravê ye ew navdar e vistran û her wiha Şara Xirbê û Leb'et Lek û Leb'et Wereqa Wersillek ew jî filklorê Swêdê bi xwe ye. Me xwest em vana bigînin wek nameyekê ji dilên xwe, ji awazên xwe, ji hestên xwe me gotî yanî hestên hunandî em bi hev re civakekê ava dikin. Serkeftinê ji we re dixwazim mamoste. Bi rastî mesajekî pir cuda ye hûn ji wek hunermend bi rengê xwe piştgiriya gelên Sûrî dikin. Bi taybet wextekî ku ewqas qirkirin û zor û zehmetî wan re dimeşe. Mamoste em niha behsa şevbêrka îro bikin wekû bername. Yanî kurê agahiyê me beş kulîlkên vejîn her wiha ciwanên vejîn û xort û keçê Vejîn jî ev wek ku em bêjin grûp wê derbikevin. Em dixwazin tindekî behsa van grûpan bikî, hejmara wan bikî. Ev kesên ku niha derkevin ev çiqas bûne perwerde dibin, perwerdeyê xwe dibînin? Berî giyan ev şevbihêrk yanî ya me pêncemîn e. Dedî em salê yekê çêdikin. Ev jî di bin navê bi erebî ez ê bêjim û vegirim kurdî ji te re bêjim. Lehnun fîl qulûb yecmeu kule şuûb awazên Di dila de hûnandina hestên gelan. Yanî me xwest em di rêya va şagirtên xwe re berî gan destpêkê zarokên me si kesê derkevê, 30 hinek in. Yanî du sal wan bûne, î ku saleke xwe bî, î ku du sal nîv bûne, hinek kevn in, hinek nû ne. Lê hemû yanî li astekî ne, ê ku kanin kar bikin em dipejirînin derdixin. Û li ortê jî vê şagirtên me du sal û nîv û sê sal derkevin. Ew jî astekî yanî baş baş fêr bûne. Û dawiyê jî vê zatê kesên mamoste bi xwe ku bi me re li kar dikin jî derkevin nav de şagirt jî hene. Astên wan herî baş e. Yanî em ê hemû ewa pêşkêş kin. Yanî asta me yekemîn, ê duyemîn, ê sêyemîn wiha bi vî rengî. Lê ne tenê ev şagirtê vejînin. Qandir van jî hene hîn di rê de ne pêş yanî pêşerojê înşallah ew jî derkevin salê tê. Salê em hinek wa derdixin. Yanî sala yekemîn me em 20 kes derketin. Yanî a duyemîn belkî me kire si kes, a din çel wiha keze em îro gihîştine heftê heştê kesî. Ne hindik e. Viqas amûr peyda ke, viqas şagirt bibe, viqas xartûne êmegekî her mezin e, rastî bêjim. Tenê tên em di wa du saetan de wî tiştî wê ke ew ê gî dirjînin yanî lê ema me re pê bifikirê zor û zehmetî me pir in yanî henem digîne vî astî. Mamoste te ji xwe em dixwest ez bal bikişînim ser vê yanî xwendekarên peymangeha ve jî ne tenê ev kes e lê ev kesê hane ku dikarin derkevin ser sehnê pêşkêş bikin ber heman. Em ji kesên din jî ku niha dixwînin em hêvî dikin ew jî Demê pêş de derbikevin astê serkeftî. Mamoste te behsa hinek zehmetiyan kir. Yanî wekû peymangeha vejîn peymangehekî taybet ya we ye hûn ser kar dikin. Te behsa hinek zehmetiyan kir ez dixwazim pêtir tu behs bikî. Alîkariyekî bi çi rengî bi we gerek e? Kîjan warî de hûn zehmetiyan dikişînin ku bikaribin hîn hejmarekî ji vê bêhtir pêş bixin û derkevin berhemên xwe ji bo malbatên xwe û welatiyan û civaka Bakurrojhilatê Sûriyê pêşkêş bikin. Pirsekî ew e yanî ez belkî bi rengekî dîplomasî jî bersiva wê bitedim. Yanî ez spasiya serî de spasiya navenda Baqî Xedo dikim. Yanî ez bi xwe endamekî tev çandim. Min yanî jiyana xwe gî di çandê de derbas kirî û ez li derveyî çand min kar nekirî. Yanî di koman de her wiha û ez bi wena mezin bûme. Navend teqsîr nake yanî ci didê me, teknîk didê me temam e. Pirsgirêkên me di milî din de hene. Yanî ev cil, berg, yanî meselekî aborî ye ez naxwazim bêjim em gazinca ji vê sibê bikin milet li me guhdar dike. Lê mixabin dezgehên fermî yanî ev dibê rola xwe bilîzin di vê derê de. Yanî wek deste ne, wek kesên ku bi çandê ve girêdayîne desteyên çandê ne. Yanî dibê rola xwe bilîzin. Ez nizanim belkî derfet û îmkan jî tune ne. Cem wan tune bê ez wek şexs ez ê li ku peyda kim. Yanî em Xwedî ji xwedî zarok û me re dibin alîkar hinekî yanî piçekî. Ema barê giran li ser me ye rastî ji te re bêjim. Were heftê kesî bi cil û berg bike ne hindik e wek şexs yanî. Û em tenê qedrekî pir hindik jî ji wextê şagirta dibin qedrekî pir hindik em dibin belkî tu jî ji min ve nêz e tu zanî yanî hevalê min e tu darê tê. Tu zanî em perekî pir hindik jî digirin bes pê jiyana xwe berdewam bikin û ev acarê wê peymangehê ne, mesrefê wê peymangehê ye, çûndin hatine yanî zehmetî pir in wala. Lê dîsa jî em. Em ê berxwe bidin yanî em li Kobanê jiyan dikin. Tu li Kobanê jiyan bikî dibê tu berxwedêr bî. Belê ji xwe mamoste yanî bandora Peymangeha Vejîn û pêşketinên ku di bajarê Kobanê de di warê hunerê de pêşxistine ber bi çav in yanî civaka Kobanê ji vê yekê dizanê. Em bi hêvî ne kesên ku dikarin bibin alîkar bandorekî xwe jî hebe ku bi hev re ev xebat pêş bikeve ew jî wê alîkariyê pêşkêş bikin. Serkeftinên mezin em ji we re dixwazin bi hêvî ne her sal hejmarek ê Derdikevin sahneyê zêdetir û zêdetir. Belê we soza wê jî da. Gelek spas ji bo te ku te dema xwe ji me re veqetand û serkeftinê di kar û xebatê we de em dixwazin. Gelek spas ji bo we jî. Ser dil û çavan. Bi xêr hatin. Belê Aras wekû mîvanê me jî da diyarkirin ev ne tenê hejmara xwendekarên peymageha vejîn ev kesên hane ku dikarin derbikevin ku ew ji bi xwe hejmarekî pir e çel zarok û xort û ciwan ku derkevin Ser sehnê bi hev re berheman pêşkêş bike ev ne tiştekî hindik e lê ev kesên hane ku na di warî perwerdehê de gihîştine astekê dikarin amûra lê din dikarin strana bêjin ew vê şevbihirkê de îro amade dibin. Bi rastî mîvanê me jî da diyarkirin ku ew jî bi qirika xwe bi hunera xwe ku mesaja van binpêkirinên ku derheqî pêkhateyên Sûrî de pêk tên bi taybet li ser xelkên berava Sûrî, xelkên Elewî her wiha li Swêdê yê Durûzî ku ew jî piştgiriya xwe bi riya hunera xwe dikin bi nasnameya xwe xwedî li wan derdikevin. Ji xwe bi hêvî ne ku her kesekî dikare bibe alîkar di warî pêşketina hunerê de li vê Kobanî Ku ew jî destek bide ku ew jî yanî di vê xebatê de cihê xwe bibîne ku bikaribin bandorekî hîn mezintir çêbikin di warê muzîkê de. Îro di saet pêncan de li vê derê wê xwendekarên peymangeha Vejîn bi qirika xwe wê berhemên xwe pêşkêş bikin. Belê Mihemed Mistefa nûçeganê me gelekî spas ji bo te him jî ji bo koma Vejîn got. Bi rastî jî weke te got weke kulîlka li pişta xuya dibin. Îro wê tiştekî gelekî balkêş û xweş helbet ji me re rakînin. Bi hêvî min gotî jî dîmenê wan bikişînin da ku em ji temaşevanan re rakînin. Gelekî spas tu bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.